هەفدەمی بدەوی هاتنە هەڵبژاردنên bi navê Encûmena Gel ya Rejima Sûriyê, Wezareta Derve ya Amerîka bersiva Rejima Esed derbarê wan hilbijartinan da, bi gumanlêkirî û derewîn pesanda. Dohroja sêşemê 23 tîr meha 2020 berdevka bi navê Wezareta Derve ya Amerîka Morgan Ortagus di daxuyaniyekê de got ku Beşar el-Esed serokê Rejima Sûriyê dixwaze wan hilbijartinên dûr ji rastiyê û gumanlêkirî bide pêşkêşkirin ku serkeftineke li ser pîlaneka welatên Rojavayê. Lêya rast ew ew hilbijartin bi tenê xeleka herî nû ye ji zincîreke dirêj ji hilbijartinên ku Esed bi darawan durust dike bê ku tu azadiyeka rastaqîn yan jî bijardeyeke din li pêş Sûriyan hebe. Ortagus her wiha tekez kir û got ji dema Partiya Baas li Sûriyê bûye desthilat ji ber ya 5 salî ve heta niha tu hilbijartinên azad û rastaqîn nehatine encamdan. Ew hilbijartin şermezar kir û amaje kir jî bi milyonan Sûrîn ha penaberin lê derveyî welatê xwe ne piraniya wan penaberin ji mafê dengdanê bêpar bûne. Girêdayî heman mijarê wekû şanoyeke din jariyê Rejima Sûriye û werbijêran ve li gor çavdêr û şirovegarên siyasî dibêjin ku piraniya wan berbijêran alîgirên rejimê ne piştî bidawî hatina hilbijartinên Rejima Esed yên parlamentoya Encûmena Gel derketina encamê dengdanê rexneyên tund ji aliyê berbijêrên bi ser neketî ve di proseya dengdanê de di torên civakî de hatin dan. Gelek proseyên sextekirina dengan ji hin kesayetên xwedan desthilat di Rejima Sûriyê û sîxoriya wê û Partiya el-Baas ya desthilat de hatin eşkerekirin. Li hin deverên Sûriyê jî milîsên rejimê binpêkirinên mezin di navne lêdan û bikaranîna çekan encam dan da ku welatiyan li ser dengdanê ji wan kesayetan re neçar bikin. Tevlî beşdariya zêdetir ji nîvê gelê Sûriyê di hilbijartinên Encûmena Gel ya Rejima Sûriyê de li derveyî welêt her wiha nebeşdariya piraniya gelê Kurd, tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriyê û opozîsyon û dijberên rejimê di nava Sûriyê û derveyî wê de. Rejima Sûriyê wek şanoyekê hilbijartinên xwe yên nerewa li gor nerîna piraniya gelê Sûriyê û civaka navdewletî encam dan. Hevdemî ku Zagona Sîzar li ser rejimê û serokê wê û welatên piştevan jê re jaliyê Amerîka ve hatiye sepandin. Alî Omar